شوکê canê hatî cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê biz çûkê canê hatî cîhanê ji bo jiyanê. Canê hatê cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê çûkê canê hatê cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê. Çûkê canê hatê cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê çûkê canê hatê cîhanê